Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş ve bînerên hêja bernameyeke din, hevdîtineke din, hevpeyvîneke din, hewldana zeftkirina hindek asoyên din, huner, çand, wêje, ziman, derbirîn û xewn. Di vê bernameyê de mêvane me, mêvanê me yê delal Şikrî Sobarî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Xêr rabe. Spas. Spas spas. Ez wilo hinekî dirbêsî, destpêk, gavên pêşî, huner, malbat, civat, derdor, dawet, şikestin, bêrîkirin wilo di wê çarçeweyê de min ji xwe re dilê xwe ji hev dûr vekin. Bi hêviya ku tu jî wisa hinek tişta ji me re wilo digot çi digota bi derzî veke. Belê. Îca ez pir kêfxweş im vayê li Qamişloyê. Em ê wilo hinekî ji xwe re bi hev dir bipeyivin. Derd û kulê xwe ji hev re bibêjin. Yana tiştekî din tune ye. Belê spas. Dîsa jî pir kêfxweş im. Spas ji bo te. Em ji ku dest pê bikin wilo li gor baweriya te? Te got kevin. Erê ya pir yanî ji mir jî xweş be. Ji bo jî hinekî lê germ bibim di vê germahan de. Erê min hêdî hêdî bibin. Ew çawa bû ew mesela wilo bi taybetî em wilo ji malbatê dest pê kirin. Çi meseleyî? Bi rastî malbat wek ez hûn jî dizanin û milet ez bawer im gelek me dinasin ku malbata me malbatek hunermend in ji bav û Kala dî. Mesele ji bav hatî, ji kala hatî, yanî hetanî tê bîra te ji ku hatî? Hetanî tê bîra me ji bav hatî, ji malbata mezin. Lê min ji ber bav girtî. Metikek min jî hebû ew jî ji her du çava kûr bû ew xwe jî meriv karî bigota dengbêj. Stranên kevnetor û folklor. Dengbêjî digot. Dengbêjî digot û stranê ser lawika, stranê. Giha ser wê. Ez giham ser wê beriya ji pênc sala şeş sala ez çû ser dilovanîya xwe. Ji her du çava jî kûr bû. Yanî ew em bêjin dengbêjiya wê a herêma me bû yan? Ne wek dengbêj dengbêj, stranbêj bû. Tişta ku digotin. Digotin ey herêma me bû. Ji herêma dikarin bêjin. Aliye Omeriya û. Ji her sê perçê mesela dikarin bêjin ê zimanê kurmancî. Ne sora. Na zaza ê zimanê kurmancî di vê çarçewa zimanê kurmancî de perçan ji herêmên Kurdistana Başûr yên Kurdistana Bakur yên Kurdistana Lê ew binxetê bû yan? Li binxetê bû. Yanî ji zaroktî de hatî binxetê? Ji na ne zaroktî de piştî berî berî ku Sûrî serbixwe bibe. Hatibûn daketibûn. Derdora salên çelî em bibêjin. Nêzî wilo hatibûn daketibûn Amûdê. Ji Omeriya hatin. Ji Omeriya daketibûn hatibûn Amûdê di pêr li Dirbêsiyê bi cî bûn. Li wir bi zewicî. Na eva a te got hersî perçe û kurmancî wilo hinekî bala min kişand meselen bêjin hayê wê ji meselen dengbêjiya Serhedê hebû em bibêjin. Hebû. Cizîrê. Hebû. Ne? Hebû. Gelek stran gelek stran digotin ji me re. Temam ew li gor baweriya te ji ku girtibû? Ew em bêjin dengbêjiya xwe. Dengbêjiya xwe ji çawa hunera me kurdî heta roja îro ji dev hatî û em bi guh em dizanin. Ew saz û tiştê me tune bûn saz û wek televîzyon û radyoyê me tune bûn. Ji dev hatî. Û kesêk ew stranê di me yên folklorî yên kevnetor yên parist yên parastibûn jî bi rastî ew kesên daholvan bûn, kesên zurnevan bûn, ê bilûrvan bûn, ê tembûrvan bûn. Ê di wan şikefta de, di wan çiya de. Ewan bi rastî heta roja îro spasî ji bo wan ku ewan stranê me yî. Çand û hunera me bi rastî perçan gelek perçan jî ke wan parastin heta roja îro em hîn em dibêjin çand û hunera me heye. Me ji wan girtiye. Wê ji ku girtibû wê bi xwe? Ew wê bi xwe jî bavê min im, ji ser ku bavê min jî tembûrvan Ji ber jin bû jî ew jî. Ji ber jin bû û her du çava kwîr bû. Ha belkî xisûsiyetek wê hebû em dibêjin lê miqate Belê taybetî ku wê hebû. Tu dizanî ji kevin de. Heta ana jî hinek jê dibêjin bê wela jin qîz rabin bistirên û yan li sazê yan derkevin ser sahna yan van çalakiyên hunerî bikin, tiştên hunerî bikin dibînin piçkî wek şerm e. Lê wê di wê demê de ji ber ku kwîr bû jer çava de. Yani jêr nedikirin şer. Metka te bû te bû? Metka min xwe bû. Aca bavê min min ji ber wî girt. Yani dema ke ez Tiştên metkê yên tên bîra te yani tiştekî wisa taybet hebû warê dengbêjiyê de. Strana dema ke strana Hesenê Mûsa digot bavê Fexro Hinek ji perçan ji ji strana Seyîdxanê Ker, hinek strana ji perçan ji Fatima Salih Axa, ji wan stranên kevn yên dengbêjî. Deng tiştek dengê wê tomarkirî heye yan çû? Bi rastî min çar min çar kasêt ji dengê wê tomar kiribûn û bi awazê xwe min pêr sazê dabû. Min ji beriya bêtirî 25 30 salî mixabin Bi ku diçûn ji çûn û hatinê û tev û gerê û barkirinê û girtin û zanîbê çi serê me Kurdê Sûrî ew tev tar û mar bûn û winda bûn. Li ti derin din tune? Me ez lê ser xebitîm. Li xebitîm. Beriya di sê roja li cem lawê wê bûm. Min got eger tişkîn diya te hebe got hin li ba me hene. Got hin li ba me hene. Min hin jê ji dev girt. Min jî ji devî girt. Û hin jê got nêzîk ez ê ji te re peyda bikim ji dengê wê jî. Û mesela bav? Bav ez bi xwe li Dirbêsiyê sala 1954 ez dayik bûm. Dema ku ez dayik bûm dengê awazê di guhê min de bû. Ji ber bavê min hunermend derket govend û dawet û şahiya ên herêma me, herêma Cizîrê em dibêjin. Vê çaxê bi kîjan navî derdiket? Bavê min bi navê Necîmê Tembûrvan derdiket. Necîmê Tembûrvan. Necîmê Tembûrvan. Hevalê duî hin hebûn. Hevalê duî jêr digo Hisên, bavê Hesenê. Ew ji tembûrvanekî xurt bû. Tahiro hebû. Hiznî hebû. Ev ê tên bîra te. Ev ê tên bîra min. Cîlê wan, nifşê wan. Nifşê wan. Helîmo hebû. Şikrî Kêfafî serxetê hebû. Şikrî Kêfafî. Nimet hebû. Evana. Yani bêjin Xidirkê Omerî û Husên û ew nifşî. Husênkê Omerî, Xidirkê Omerî, Ezedînê Herem Şedad êk dengbêj. Rehmetî, Rehmetî Rifetê Darî. Hatin cem Dirbêsiyê pirê cara xalkî me hebû jê digot Hecî Husên. Li Hesîça rûdinêşt. Pirê cara ewî pêr li sazê dixist bi van dengbêjan. Ewî sazê nedixist bi xwe. Kê bavê min? Belê. Derna ez dibê wî xalê min derna piranî wan dengbêja re sazê dida. Aha bi dengbêja re. Dengbêja. Bavê min jî derna bi wan re. Ez jî zarok bûm bi wan re ez derna diçûm wan şevhêrka û birayê min Ramadan Necim Omerî. Em ê behsa Ramadan jî bikin. Sebêhna binê fire bikin. Mana mesela bavê te xilas kin. Erê. Bavê min derdiket dawet û govend û şahiyên wan herêma me. Ew stranên ên herî kevnetor Ê daweta, ê ber paleyê, ew stranana tev digotin. Ê govenda. Ê govenda, he. Dîlog digotin ê ser dila. Ê ne dengbêj bû, stranbêj bû meriv dikare bêje. Û di wan civatên wan de ji xiricira wan û çûn û hatin wilo çi wilo tiştekî wilo balkêş tê bîra te? Wilo em bibêjin, te dî em bêjin ne giş wilo Mesela emrek û mesela em bêjin behremendî û mewhîbak û stranbêjî û xiricir û çûn û hatin û wê çaxê em bibêjin di wexta ev pirs dest pê dike pirsa bavê te û mesela tu çend salî bûyî? Ez Wexta dest pê dike em bibêjin êdî em bêjin dora 14 15 14 15 salî. Yani bêjin wê çaxê emrekî Mero dikare tişta bixwîne. Ez têgihiştî bûm. Ez têgihiştî bûm. Me me mekteb dixwend. Dema gibavê me derket daweta û şahiya govenda gidihat malê ê min jî û ji min bû mereqik. Tembûr datanî malê ez min dadida tembûrê min min ji xwe lê dida. Necîmê Omerî jî nedigotin. Ya ê Bêrkî. Digotin Necîmê Omerî, Necîmê Temûrvan belê. Ê Omerî dihat gotin. Dihat gotin Omerî. Bes pirrên digot Necîmê Temûrvan, digot Necîmê Xoce jî. Navê Necîmê Xoce ji ber ku bav û kalê me Xoce bûn li herêma Omerî. Esas hûn ji Bêrtê ne? Te belê ji Bêrtê. Ji Bêrt ya kî derket ji bilî Necîmê Omerî? Xidir ke Omerî bû. Ji dervî malbata we ha? Na ji Bêrtê, Xidir ma ji Bêrtê na? Na ji Fav, ji Metînayê ji. Kes Kes nayê bîra te wilo bêjin. Nayê bîra min. Hinek wilo hatin naskirin em bêjin. Nayê tê naskirin na tune bûn. Ew em bêjin te behsa Hiznî kir û te behsa wan navê din kir ew dihatin Dirbêsiyê carê? Dihatin Dirbêsiyê. Kêm. Lê Tahiro, Tahiro piranî ew jî li Dirbêsiyê bû. Yanî ê herî meseln dostê bavê te divê çarçewê. Hisên bû. Kîja Hisên? Bavê Hesenê. Ew jî çû ser dilovaniya xwe. Dirbêsiyê bû? Dirbêsiyê bû ew jî. Xalkî Ramadanê me hebû jê rûya Mihemed Elî. Ew jî tembûrvanekî kem bû. Ew jî tim li li cem e bû. Ên tembûrvan ev bûn êgî dihatin. Hinek ji serxetê dihatin. Li ribabê, kemencê dixistin. Ew jî dihatin mêvanê bavê me. Çi dengbêjên yên serxetê dihatin, dibûn mêvanê me. Misecilan, misecila me hebû, misecila va bekira kevin. Erê wê kevin. Toşîba, Filîbê Sava me hebûn, çar, çar rû bûn. Tomar dikirin ji xwe. Tomar dikirin. Vî rengê li şebhêrka ji êvar de min rûdiniştin heta destê sibê. A jî wek zarokî bi wan re ez diçûm û dihatim. Mereqa me pir dikişandin. Min jî wek min şer got dema gibavê min diçû min radişt tembûrê. Tembûrayî bû. Tembûrayî bû. Perek tune bûn. Ev perkana tune bûn. Ji xwe re teneke li hev diqulabtin û lastîk dixistênê dikir wek kiştibana dixist destê xwe de ji bila va pereka pê li tembûrê dixist. Tiliyê xwe. Ti bi bi wan wek kiştibana bûn. Erê bêjin lê tiliya bû tiştek nexuya bû. Bi wan teneka li ew teneke li text jî diketin. Ew rengîniya texta jî jêr dibû wek ritmê. Dibû wek ritmê. Şikrî ewan bi xwe li çi guhdarî dikir? Li hevdu guhdarî dikirin yan tevî em bêjin ew teknîk jî tune bû, kasêt û CD wek ana radyo hebûn. Radyo hebûn li Radyo Êrîvan. Televîzyon jî tune bû ê çaxê. Televîzyon tune bûn. Radyo Êrîvan guhdarî dikirin. Li Êrîvan. Berî ki derkevin binxetê. Ew ê ca nizam ka li ku guhdarî kirin. Bêguman li wan dengbêjan, wan hunermendên, wan stranbêjên kevn yên yên çaxê xwe re. Wek Ne'meto, wek Şikrî Kêfafî. Bi rastî ez beriya du sala jî çûm. Min xwest ez wan hevalê bavê xwe bibînim. Ma Şikrî sax î na? Şikrî Fafê ez salê çûnî çûm cem wî, çûm Fafê. Ez şevkê li cem wî bûm mêvan jî. Min hinek wêne ji xwe wî re kişand. Îxtiyar bûye. Îxtiyar bûye. Besîn dengê wî, dilê wî bi rastî dilê wî ê xorta ye. Ji me re henek ma henek dikirin diket çîrokên kevn çawa diçû govenda. Di wê civatê de Behsa Yûsifê Çelebî dikirin? Belê e, Yûsifê Çelebî jî e. Yanî derî ême tenê me navê wî bihîstiye. Belê behsa Yûsifê Çelebî dikirin. Rokê ji roja wilo bûyî mereq li ba min yekî bibînim ku Yûsifê Çelebî dîtibe kes hay kesî jê tune. Bavê min ew didît. Didît? Ji ber ku erê wek dibê di temenê hev de bûn. Di dewra hev de bûn. Ji min re digot behsa Nemir Şakiro jî dikir. Dengbêj. Ew jî ji Serhedî. Serhedî. Behsa wî dikir. Biz bi dengbêjî. Wê demê dema 68 hefteyî wan dema digot dengbêjî me digot ka dengbêjî ev distirê ev dengbêj e. Me cudayî nêbêna stranbêja û dengbêja û sazbenda û van tiştan me hîn ew tiştan me nizanî. Û mesela Usfê Çelebî tiştekî wisa tê ber guhê te wilo behsa wî dikirin. Mamoste na. Na nizam. Yani çima te diyê em bibêjin hinek kes mesela dibêjin bê ev stranê me yê ê em bibêjin heta vê qonaxa gihiznî û der û îş dibê beşekî mezin ji wan ê ê wî ne. Ê Usfê Çelebîn rast e. Belê rast e. Ji bavê min jî ev digot. Digot gelekî ji wan stranan e ê Usfê Çelebî ne. Xuya ji hevdû girtin wê çaxê ji hev girtin. Tomarkirin jî tune bû. Na tomarkirin tune bû. Bi guh digotin ê ji ber dikir û di da govend û da şahiya dihatin digotin. Belê. Min ê çi gotiba piştî bavê te kî ji malbatê dest pê dike? Birayê me Ramadan Necim Omerî. Yanî em bibêjin di wexta ku bavê te hê berdewam bû Ramadan dest pê kir yan piştî bavê te dev çîrokê Na berdewam bû. Berdewam bû. Bavê me hebû. Ramadan jî berdewam bû. Mesela tê bîra te bavê te û Ramadan bi hev re mesela bêjin. Tê bîra me em her sê jî bi hev re bûn. Ez ê bêm ana. Em her sê jî bi hev re bûn derketin her sê jî bi hev re derketin Dawud Şahê ya. Tê bîra min Te çi dikir wê çaxê? Te li dirbekê dixist te çi dikir? Na ez bi xwe min gudarî li wan dikir, min gudarî li wan dikir û min ji wan digirt. Aha. Min ji wan digirt. Erê ji ber 15, 16, 17, 18 salî. Derna jî ne bi şer got min got min şer temam nekir. Min radihişt tembûrê. Min ji tembûrê wexta bavê min tembûr datê min deraj tembûrê. Min ew tişt ew wek kiştibana min dixist tiliyê xwe. Nizanim lê dawa. Min lê dixist têl diqetiya. Ez dimam heyîrê zî çawa van têla peyda bikim got bavê min bi min hezim têl qetandine. Ez diçûm ev têlê telîfona me jê dikirim ew têlê ha ew ê stûr û xwe ewî jî ew têl datan ji ber têlê ev ê ana tune bûn. Ew têl datan ew têla min jêr ji bo ku pê nehesik bûm têl qetandine. Rokê ji roja ez min piçkî wilo saza min xweş bibû. Ez jî pîr mijûl bibûm û min lê dida û min ji xwe re ji xwe dinihiran ji xwe re digot ha em jî jê tune. Nizam bi çi rengî ew wilo bala min ketekî di ser serê min sekinî. Min fedî kir min tembûr danî got na na berdewam bike. Min fedî kir. Got va tu zani lêxe. Min fedî kir. Got wona jî ro pê ve va tu jî va bû tembûrvan dernazê te bi xwe derxim daweta. Bi rastî dernazê min bi xwe derxist. Caran li we dixist û aciz dibû? Na. Na. Gelkî gelkî ji hunerê hez dikir. Tevlig em dizanin ku hunerê tu tu tişt neda wekî tiştekî madî. Lê di hundirê wî de bû hestik hest bû jê wek dixwest namakê bide bi çi rengî nizanîbû. Nexwende bû. Dixwest ki bibêjî. Dizanîbû ku huner tiştek e. Dizanîbû huner hest e. Dizanîbû huner rawanek e. Ruhekî tiştekî bes nizanî bi çi wê wê bibêje huner çi ye. Dixwest gi bibêje gi mero jî bistînî ka huner çi ye. Wek dema me anka min zanî ka huner çi ye, ji ku hatiye, çawa bû, çi bû em piçkî jî zanî. Piştî gi Ramadan dest pê kir wisa helwesta bavê te çi bû? Kêfa wî gelkî dihat. Dest bi stranê kir ha. Kêfa wî gelkî dihat ya şîret li me dikir. Kêfa wî ji dengê Ramadan re dihat? Gelkî. Gelkî. Ramadan di destpêka xwe de li Helebê di dema yekbûna Sûrî û Misirê wê demê mala me çû Helebê. Ji neçarî, ji feqîriyê çûn ez jî zaro bûm. Li wir li ber destê yekî ûd çêdikirin, yekî Helebî bû. Li ber destê wî elîmî saza ûdê. Di pêrê ji xwe rê ca cumbiş li cumbişê kir saza xwe a herî yekem li cumbiş dida. Ez dizanim tu wî dinasî Ramadan û gelek ji wî dinasin û heta rîj û hîn jî li jiyanê ye Ramazan. Li ku dimîne ana? Ana li Bêrûtê dimîne. Beyrûtê. Serê du sal li Bêrûtê dimîne li wir hevalê dike. Ji mêj de dengê wî tune. Dengê wî tune sala berê hat cem Şamê. Me emeliya dil vekirina sîngê dilê wî sê çar reh hatibûn girtin. Me jê çêkir û spas ji bo Xwedê wek divê ew emeliya wî pêk hat bi xweşî pêk hat. Û di di mesela Ramadan te got kêfa bavê te gelekî hat wexta dest pê kir? Dawet û Kêfa gelekî kêfa a bavê te. Kêfa bavê min gelekî hat. Wî bi xwe jî derdixist daweta. Derdixist. Wî bi xwe jî derdixist daweta. Dengê dengê cumbişê ji ê sazê ji ê tembûrê xurtir bû. Derna Ramadan stranin ê vê daweta bi cumbişê rêşa wê pirkê wê bi rastî zehmet in. Kêmasî diketê dê diket çika wî digot ne wiha ye. Digot ne wiha ye. Digot ka min radiş sazê digot ev ev ritim wiha ye ev stran wiha ye. Tê ji vê perdê bê ew nizanim tê tê ji maqam ma maqam û awaz ji nizanim digot tê ji vê perdê tê bê perda çep a rast ji vê perdê tê bê vê perdê jêr ji Remezan durist dikir. Yani me bêjin tu bi xwe jî di wê çarçeweyê de di wê atmosferê de di wê seqayê de dest pê dike dest bi tembûrê dike. Em jî dest pê kir. Te pêr distra wexta te dest pê kir yan? Dest pê kir dest pê kir pêr stra. Çergê min dest pê kir. Me bi hev re wekî saz wekî lêdanê wekî stranê jî min digot. Me me pirê stranên ên daweta digot. Vê dawiyê min ji Nemir Aramê Dikran re ji mamosta Mahmûd Ezîz re ji mamosta Seîd Yûsif re. Te de stranê wan kir? Me min ji wan re distran stranê wan digot. Stranê wan digot stranên yên nemira gelek hunermendê me ye jin û Te bi xwe çênekirin stran? Gelek çêkirine belê. Ji xwe re ya ji hinekan re? Na min ji xwe re çêkirin. Gelek min ji xwe re çêkirine. Ji kesî din re jî te çêkiriye wesa min ya kêfa ji lehnekê re hate bîr melodî kir? Me daxwaz ji min hatin kirin. Daxwaz ji min hatin kirin. Lê mixabin ew têkilî zehmet in. Belê belê. Dûr in. Daxwaz ji min hatin kirin dûr in. Navbîna te û dirbêsiyê çawa ye? Dirbêsiyê heta heftê û hefta ez lê dimam. Piştî heftê û hefta ez çûm ez hatim vir Qamişlo sê sala li Qamişlo bi maltî Ez mam. Bi maltî li vir dimam. Dikanek mî fotografiyê hebû. Sûret. A sûreta hebû. Bi wê re jî ez derketim govend û şahiya li vir li Qamişlo. Wê demê di heftê û şeşa heftê û hefta ez dihatim naskirin li vir digo lawikê Efrînî. Ji ber ku min strana a Nemir Elî Tico a digo anî ez ana sax im. Me ew digot ez bi wê stranê hatim navildan digotin lawikê Efrînî. Hê jî tu wê stranê dibêjî? Hê jî ez wê dibêjim. Kêfa te jêr tê? Walla kêfa min jêr tê. Ara mirov bixwaze wê çawa be? Ez ê bibêjim. Mekan piştî robêna xwe lê vedin. De fermo. Ya. Piştî cira kursiya te nexweş lê dîsa jî bê emrê me ji Xwedê re. Emrê me ji Xwedê re. Lê anê lê wanê anê lê anê dizê lê anê Lê anê min got ez zane saxim Rebinê yadê ez zana xweş manê ez bê derman im Lê anê di bextê te da me di bextê te da me di bextê te da me Ez ê kê zirê serê xwe bifroşim Were min bibe ser dektor û cerreha min gunehê yadê hîna can im. Elê diya min re binê dibê ya Rebî min ê te gerandî ser dektoran û hekîma serekê dektora li Xoce bajarê Helebê dibê wezne Luqman im. Erê heyfa min tê, heyfa wa emrê min şad û diblîmat bêriya dektor de ez dektor çêtir zanim. Ay dilo way dilo neçaro dilo kevirê kiçik û bana lê barî bo dilo way dilo way dilo zêsîrê te me dilo. Êlê gilî birama bextê we dame, bextê we dame, bextê we dame. Lezê dikê zawlata bimrêm, hûn ê tirba min nazikêkî bar bibin di koka telkên. Yalêkê ji min re bi rêhan kên, yalêkê bi çîçek û bi nêrgiz û bi gulkên. Heval û ehfadê min tune ne, merxesê min kêm in. Dijmin û neyarê min pir in, tirsa min nebîne gul û rîhana ji ber serê mêlkên. Elê gelê birana di bextê we da me, di bextê we da me, di bextê we da me. Le belkî ji mirina zikêkî bar bimrê, hûn ê tirba wêna cem tirba min bi kolin fena Memûzînê herduha deverê qulkên. Erê destê min ê çepê derbasî xelkê nazikê kîbar kin di nabêna kirês û dilkên. Erê destê min ê rastê dînin ser qoratî memika wî delalê serkefinê şilkên. Ay dilo way dilo neçaro dilo kevirê kuçik û banya lê barî bo dilo way dilo way dilo zêsîrê tu me dilo wî wî. Wey tu her bijî. Deng xweş, dest xweş. Xweşik wê biedilî, wan dera nekeve. Belê. Em bibêjin em dest pê dikin anha. Di malbatê de êdî Şikrî jî dest pê dike, tembûr fêr dibe, piştî wê îca çi dibe? Bise pirsek di jî heye. Ev mesela a a wênekêşî ye ji ku hat Şikrî? Wênekêşî bi rastî bavê min. Ew jî hunereke di wê çarçeweyê de ha. Belê. Nim şer ku bavê min rahiştibû hunerê kesazê ji bi rastî gepa nan. Ji bo gepa nan bû û di hundirê xwe de hêz ra dixwest tişkî bide xuyakirin. Dixwest em em karê hunerî jî bikin wek wî lê karkê me yê taybet jî hebe. Ana ê mezin tu yî? Na ê mezin Ramadan e. Ramazan e. Ramazan ne ji diya me bû. Ji diya me. Kê dest pê kir mesela wênekêşiyê? Min dest pê kir. Te dest pê kir? Belê. Dest pê kayê wexta dikan hat vekirin. Dest pê kavê dirbêsiyê bû. Tamam. Sala 72 diya bû. 72. 72 diya bû. Ew stûdyo hebû bi navê Stûdyo Şerq ya mala Jêrgo Hisênê Axê. Me ji bavê min jê kirî xwest em karkî taybet bikin ku bikaribin xwe pê xwedî bikin. Hayê te ji vê meseleyê hebû em bêjin çawa mero sûreta digire, çawa mero spî dike, çawa mero berî wê. Berî hûn bikirin. Na hayê me jî tune bû bes ne însanê huner ê di hunerê dikar bike bêguman wê tiştî wî hebin. Lê fikra a bavê te bû? Fikre ya a te bû? Na fikre a a mû bavê min bû. Ji ber ku em gihiştin gihiştin demekê bi rastî pênc werqe di bêrîka Nûro nema dibin Nema dibin. Û me dixwend, me mekteb dixwend. Bavê me jî karê wî ev tembûr dirkir şahî govenda û hemaltî dikir. Xwest ku em karibin yan di pêşerojê de em ne wek wî jar bimînin, ne wek wî bê bê tişt bimînin. Belê belê fêm kir. Ev dikan ji me kirî. Ji ber ku ez xwende bûm di nav birayê xwe de. Ana hîna heye ew dikan? Ew dikan me firot. We firot. Me firot me li serê ke ez ne bi şir goz hatim sê sala li vir maltî me li vir vekir li Qamişlo me vekir. Stûdyo li vê der hebû got stûdyo şerq yekî yekî Filistînî bû suretê ser avê digirt. Erê erê. Me dikan jê kirî. Me ew ew kodaka a ser avê me kir ser kehrebê. Belê belê. Min teqniya wê guhert min kir ser kehrebê. Sê sala ez li vir mam bi maltî. Di pê re ez çûm Dirbêsiyê, di pê re em çûn Serêkaniyê. Di wexta kar de mesela tembûrê û stranê çawa bû? Min bi hev re. Wexta em bêjin dest pêkirina a kirîna dikanê. Min bi hev re dikir. Ev jî berdewam dikir, ew jî berdewam dikir. Min yek ser yanî min yek ne dijî yek tedîl a dibike. Lê gepa nan bêtir hewce bû. Piştî em bêjin wê qonaxê bi kînga mesela em bêjin tê bîra te cara pêşî em bêjin dawetekê li cihekî ku êdî şikrî soparî bi serê xwe yî. Ez şîst û niha derketim şahî govenda. Ji derveyî bav û Remezan û. Şîst û niha ez derketim şahî govenda bi xwe. 69. 69. Cara pêşî çawa bû lo mesela şahî govenda û cara bû bi serê xwe û. Cara pêşî bi rastî gelek tirs bû. Tirs me tirsa me ji çi bû? Tirsa me ne ku em nizanin sazê an nizan strana. Me stran ji ber kiribûn. Me saz me ew awazê wan meqamê wan me ji ber kiribû. Me xweş ji ber kiribû. Tirsa me ew bû em berdawiya berdewamiya me destê me bitehebe. Ev teqniyên ha tune bûn. Ji mer ya qadûsek yan teneka. Stran hatin ji ber kirin hazir in ew. Ji ber kirin ew awazê te hatin ji ber kirin. Em de tirsan gem nikan berdewam bikin ji ber dawetê me sê ro çar ro pênc pê ro bûn. Berdewam bû. Şikrî ew mesela ji berkirinê tenê li guhdarîkirin bû yan wê çaxê te dî ew musecele wan musecelê jî hebûn divê mirov guhdarî kiriba? Yan wan civata û daweta têra mirov dikir? Piraniya wê guhdarkirin bû. Piraniya guhdarkirin kiribû. Di pêr jî ew ew musecele hebûn. Ew kasêt hebûn me guhdarî dikir. Ew jî ji bo ji hunermendê kevin ê daweta me guhdarî dikir. Û li gelek hunermendê ê dijî. Cara pêşî li Dirbêsiyê bû dawet? Li Dirbêsiyê bû. Dirbêsî û gundodara Dirbêsî. Na cara pêşî be bes A pêşî bêguman Dirbêsî. Dirbêsiyê bû. Ji derveyî Dirbêsiyê derdiket wê çaxê. Derket gund mindê dora Dirbêsiyê heta Amûdê çûn heta Hesîça Serê Kaniyê. Yanî heta bibêjin ji Dirbêsiyê yek bigihê dawetekê li Amûdê çi qeysî wext distiyê bi salan bibêjin yan? Bi sala bû rastî. Sala bû yan bi meha bû? Bi meha bû bi sala bû jî. Lê bi meha ji kê re û bi sala ji kê re. Bi meha ji wan kesê gi zû zû navdar bû. Gi tê gihişt. Ji ber bavê min tembûrvan bû, navê wî hebû. Birayê min Ramadan jî tembûrvan bû, hunermend navê wî hebû. Dema ku ez jî derketim navê min jî bi êwan re derket. Ji ber vî awî ez zû zû li gund û bajara govend şahî min çêkirin. Ji ber ew şahiyê û yanî tê bîra min ê Ramadan. Li Amûdê. Lê mesela ê şikrî nayên bîra min nizanim. Kîja salê bûn? Piştî heştê, heştê. Piştî heştê. Piştî heştê. Ê na ma te vêca sûcê min ne sûcê te ye. Piştî heştê bûn. Piştî gê min mal ez çûm Tiltemir. Li Tiltemirê ca bi rastî kes tune bû ji min pê ve hunermend. Heta hunermendê ereb nebûn di wir de û ê aşûrî nebûn di wir de. Hunermendê aşûrî xebata me bi wan hebûn, ê ereb dihatin cem me wek şebhêrk. Ji alî em bibêjin malbat, ji ber yanî ez dixwazim vê pirsê wilo ji bo zihirim alîkî din. Mesela bavê te ji alo alî olî di çawa bû? Hişk bû, nerm bû di malê de ha. Ji ber te dî ana îca Gulistan û Mizgîn jî tên. Bavê me gotina wî gelkî nerm bû. Tu carî, tu carî. Diyanet û. Li me ji hem bûk dibe ki oldar bû lê ne ew oldarê eşk bû. Ne dîndarkî eşk bû ku digo li mêj û rojî û bi tenê ev tiştan. Na tiştên jiyanê jî divê berdewam berdewam. Nêkî eşk bû. Ji me hez dikir wekî me dikir dema ge mezin bûn me bîr bir. Mesela Gulistan di kur fêr bû? Gulistan me ew fêr kir. Me ew bi xwe derxist. Tê em bêjin asteng, haciz tune bû? Hebûn. Hebûn. Asteng ji malbatê hebû. Ne ji bav. Jin û keç û stran û eybê û. Her van şahiya van govenda û şebhêrka û bi şev bimîne û li dera û li gunda û li bajara bimîne. Ez jêr bûm piştgirt. Xweha me Şikriya ew jî jêr bû piştgirt. Birayê me Ramadan jêr bû piştgirt. Şikriya xwe ya Nesrayê. Şikriya na Nasirê ew bi xwe hunerek taybet ew terzî ye. Gelek em dibêjin maharet maharet çekên folklorî ew jî ya niha li Dirbêsiyê dijî. Ew filîtî. Ew filîtî jî. Bes ew jî yanî. Destpêka Gulistan tê bîra te çawa bû? Wexta ku dixwest xwe fêr bike. Teqlîda hinka dikir ji xwe re distra û bir di wê de yan? Me ew bi xwe re derxist me bi xwe re derxist şahiyên taybet. Yek ji wan şahiyên. Mana te wê çaxê distra. Distra. Yani te nas kiriye ku karî bistrî. Ez stran ev dike distra. Li mal li mal me ew wek dibê piçkî fêr dikir. Ji bav ew jî ew jî digirt, ji me digirt, ji Ramadan digirt, ji Misecela digirt. Me wî bi xwe re derxist şahiyên taybet. Bi xwe re derxist Newrozê. Erê me yanî mero dikarî bêjin, bêjin ew jî berdewamiya em bêjin vî stîlî, vî şêweyî, vî awayê stranê mirov dikarî wilo bike bes îca Mizgîn ev tefra han îca ev çawa çêbû? Mizgîn ew îca tişkî taybet. Yanî ew mesela xwendinê bû? Xwendinê bû. Lê kînga mesela tu pê hisiya ku Mizgîn Em bêjin dengê wê xweş e, em wilo bibêjin. Mizgîn ji biçûka me ye, delaliya me ye bi rastî. Heta ana ji delalî ya. Heta ana ji delalî, he, heta ana ji delalî. Dora 80, 82, 80, gelkî biçûk bû. Yani edadî ma edadî wan çawa? Sal? Ber hîn îptîdaî bû. Aha îptîdaî bû tamam. Îptîdaî bû heştî wan me dî tiştnî wê hene. Tiştnî wê hene. Xwe tevlî tişta dikir. Xwe tev dikir û. Dikarîbû anka eger em li vir rûniştibana wê wê bihata tev me wê bihêşta qemere here ser wê. Yanî ew ê qemerevan mecbûr dikir ge here ser wê. Bal dikişand. Bal dikişand. Bala wê dikişand. Tiştî wilo li ba wê hebûn. Di pêrê xwend. Xwend giha bekeloriya. Bekeloriya xilas kir. Puanê wê elametê wê kêm bûn. Bi keça min re keça min ê mezin re çûn Athar û Metahif li Şamê xwendin. Salkê bi hev re xwendin jî. Sala dudiya bi çi rengî ez nizanim bes li gor bihîst li wir dema dirim mêvandariya jina kesên ê di vê warê wan de dixwendine wan kar dike. Wezîra Wezîra Seqafê, Wezîra a Çandê, Wezîra an berdevka wê an kesên ji cem wê li cem wê hevala wê li cem wê hevala wê ye wan bi hev didin naskirin û piçkî rûşiştî di wê dema xwe de. Dema tişik dixwest wilo li deqrû bû. Peyv çêdibû, ştexalî çêdibû. Digot wela Tu çir wilo gelkî zû zû dişexilî ê goma hûn kesên berpirsyar tiştê daxwazê mileta hûn pêk neynin. Ê wek jê goma û yek jê ez. Ez hişê min û mereqa min ku ez karkê hunerî bikim. Wekî stran, wekî muzîk, wekî awaz û puanê min, elametê min kêm bûn, min ew puanê ha, ew elametê ha min nikarî baniya. Tu dixwazî çi? Got wela min dixwazî ki ez muzîkê bixwînim. Em ji wê de dest pê dikirin. Ji wir dest pê kir. Lê ana yanî mebesta min ne ew bû. Mebesta min ew mesela nû çawa mero yanî mesela tu bi xwe tu wilo hest yan fikrek wisa li ba te çêbû ku dengê wê xweş û dikare mesela hunermendek be û bi vî awayî bistirê yan wê çaxê ev mesele tune bû. Piştî ki ket merhela Em dibêjin sefa 78 û Erê ji xwe wî ez ez êş behsa wê çaxê dikim. Bîrwer bû pişik bîrwer bû me dengê wê bîst. Me dengê wê bîst dengekî gelkî xweş bû. Me derina heta ki derina min digot ka wer bi mir bibêj. Wek çawa ki li xwe de netanî ki bi mir bibêj. Baş bû negotê. Ana jî ana jî Salê çûnî jî çûm cem wê Diyarbekir min got ka çi nerîna te gi ez tu bi hev re strankê dida bêjin û xweda paşê wek bi me Em bibêjin piştî gustra wê çaxê îca tu çawa fikirî yanî kêfa te ne wek xwe divê mirov wê çaxê bêjin û wek şêwe. Şêweyê ku wê dest pê kir û stira û cara pêşî wexta gerboma xwe derxist. Helwesta te çi bû li hemberî şêweha şêweyê ku Mizgîn Tahir distirê? Belê, ji xwe mamoste beriya şeş sala heft sala ez li. Tu bi Xwedê ki şikrî ez vê jî bîra nekim. Kerem kir. Remo paşnavê wî şiklek. Rast. Ê te şiklek. Ê Gulistan bê hela wekê te. Mizgîn ev çawa bi xerbeta wilo çêbûyî? Ez ê bibêjim. Ramadan bi xwe navê eşîrê helanî. Omerî. Omerî. Wexta gê min dest pê kir. Yanî mersela eşîrtî ez jê Ne gelkî. Belê belê. Rast e mesela bê eşîr bê malbat bê çikna bes ez bikim paşnavik ji navê xwe re ji xwe re min dî ne ne navkî wekî din li xwe bikim. Ez geriyam ez geriyam bi alîkariya Gulîstana me. Wek min şergom ew derdixist. Yani sobarî sobar û hatiye. Sobarî sobar ji wê ji wê. Belê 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 belê. Ji wê. Yani we ji xwe re ev nav hilbijart. Me ji xwe re ev nav. Tamam. Xwe kir sobarî. Lê nifûsê de Tahir e. Tahir, nifûsê Tahir. Tamam. Yani a herî mezbût ana nav wed Mizgîn Tahir e. Mizgîn Tahir agê. A herî herî gor nifûsê. A herî navî dirust. Belê îca me behsa Mizgîn dikir. Îca beriya şeş heft sala serê dora 10 sala el Şamê bi maltî dimînim. Belê. Hevalkî me gelkî ez wî dost bûm. Hat ba min Axaftin û danûstendin çêbû ku ez ku ez Şukrî Necîm nas dikim. Mes ez Şukrî Sobarî nas nakim. Rastî wexta Gulo ji mir got ez gelkî em pê kêfxweş bûm û pê êşiyam. Bû wek wek dehfdanekê ji min re got ez karibim bêtir Şukrî Sobarî bidim naskirin. Min çiqas jêr got ez ev im of stranê min û vî rengî vî rengî vî rengî ev şahî û govend got ez got ji te qebûl nakim. Min rabû min çend xêzik nivîsîn. Te behsa Gulîstan û Mizgîn kirin. Di wan xêzikê xwe de min ji ber nekirî lê bi mane. Min gotî heger hûn min nas nakin herin kepez û çolbesan û kewke ew qada kurd in. Bibêji Şukrî Sobarî kî ye? Here ji dadgehê bipirsi bê Şukrî Sobarî kî ye? Belê belê. Here ji girtîgehê bipirsi bê kî ye? Her ji Gulîstana Sobarî bipirsi. Her ji Mizgîn Tahir bipirsi. Ev berhemê min got, ev hinek ji berhemê min. Mesela a min got yanî a a Mizgîn ji me re dikare têxe çarçoweya em bêjin pirsek dijî. Mesela ana hûn û nifşê we em bêjin şêweyê we û yên nifşê nû ev çawa hevdû hildigire, çawa li hevdû dinere li gorî te yanî bêjin rewş ana nif ana nifşekî Taybet derketî. Taybetî yê nû. Nûjen. Em bibêjin yanî di emrê mizgîn û pişkî cudayê birdetir jî. Belê belê. Hûn çawa wilo nirxînin? Bi rastî gelkî xweş e. Lê divê ew kevn bîna strana, stîla kurdewariyê vê jî neçin. Yani rihê kurdî me bes. Rihê kurdewariyê tê de hebe. Belê belê. Ew deng, ew ew zengelolk, ew peyv, ew awaz gi bê danîn ji wan strana bê danîn. Di nerêna min de divê ew kurdewarî jê jê ne dûr be. Dê divê di hundirê wê, navaroka wê de be. Belê. Ji ber mesela malbatê bû vir di wê de ez wilo me berê xwe gelkî îca me ana çend pirsa kurt bikim berî bernama me xilas be. Ana çi çi proje li ber destê te yî? Tiştek heyî wilo mirov behs bikî yanî. Ev belkî tu beriya du sê roja tu ahengek û Em Dirbêsiyê bûne. Heftîk çand û huner Dirbêsiyê çêbû. Min dixwast ez piçkî ser bisekinim. Ez jî yek ji wan hunermendê ez tê beşdar bûm bi du renga. Şevê de. Du şev bêrka de. Erê. Bi du renga ez Her semînar û her jî şeva semînar hunerî şahiyê. Ez ji bo ser strana kurdî û çend beşê wê û çend perçê wê ez tê de û a wek dibê dawî bi dawîbûna wê jî ez tê de beşdar im. Bazê mehê bi dawî tê. Belê belê. Sibe bi dawî tê. Du beriya sê çar sala di min jî kirî wek ji xwe re wek karekî min xwe kirî wekî pêşkêşvanekî ez hevpeyvînê Hevpeyvîna çêdikim hunermenda nivîskara re. Nivîskara re çêdikim. Min bernamak bi navê bernama Rewşen. Li ku tê weşandin? Min hîn neweşandin. Aha ji xwe re. Min hîn ji xwe çêkiriye ez xwe. Tu amade dikî stodyo der û montaj û. Montaj li ba min. Çima nakim ha? Min digot bes ez temam bikim çend heba çê bikim. Ew jî baş e. Ez ê wekî arşîvkê cih bixwe ez karim îca kîja televîzyon bixwaze ez ê bidimê dê û bê weşandin. Mesela daweta ew der û hîj na berdewam e? Ev berê nêzî belkî bêtirî 15 20 sala min dev ji daweta berdaye. Ew nemaye. Ev şahîn taybet. Çend sal tu Şamê yî? Serê deh salan. Deh sal. Belê. Û li wir çawa em bên şevhêrkên we Li wir em dikevin şevhêrkên taybet. Newroza. Em şevhêrkên bi Dost heval de. Dost heval gelek in. Hene ê vê meseleyê mijûl dibên. Hene. Hene me komek di do jî li wir ava kirin. Lê mixabin ev aloziyek çêbû. Bûyerên dawî. Çêbû. Bûyerê dawî çêbû tişkî me ji ber hev xist. Ameka gelekê em xebatê dikin ser wî. Em bibêjin ji ber em ber bi dawî diçin ez ê pirsa dawî. Kerem kir. Strana herî gi kêfa te jêr tê. Ana tê ji me re lê xwe mê bernameyê bi dawî bikin. Em ê ez ê xatir bixwazim ji bo bername bi dengê te û bi tembûra te bi dawî bikin. Bînerên hêja em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Hetanî bernameyeke din hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şeva we ya mayî xweş be bi xatirê we bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe Şikrî Sobarî. Gelekî spas. Şev xweş. Spas ji te re jî û spas ji bo televîzyona Ronahî ku firset da me ku em karibin bînerê xwe û temaşevanê xwe jî spasî bikin û wan re bêjin bi xêr û xweşî. Dilê dilê xwe nehêle ji daxwazê dil nereve. Dilê dilê xwe nehêle ji daxwazê dil nereve. Serê ji dil vînar berde ji davê şerê derkeve. Ji davê şerê derkeve. Serê ji dil vînar berde Ji davê şerê derkeve Ji davê şerê derkeve. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.